دەم باش هەموو چاوانێ ڕەوشاوە چاوایی خوێندەکار نهێژا ئیرۆ وانەیە me dîroka wêjeya Kurdî li Yekîtiya Sovyetê. Jixwe me li Başûrê Kurdistanê dîroka wêjeya nûjen dîtibû çawa bû. Em ê li beşek din ji beşên din binerin bê çi guhertin di hundirê wêjeyê çêbû, di hundirê fikrê wêjevana de çêbû, kî wêjevanên gol li Qefqazyayê derketin, em ê van agahiyan bi were parve bikin. Jixwe waneya me ji beşa duyemîn e waneya yekeyî dîroka wêjeya Kurdî li Yekîtiya Sovyetê. Wekû tê naskirin di nava salên 1980-1914 de gelek şer di nava Împaratoriya Osmanî û Rûsyayê de çêbûn. Sedema van şeran de jî çi bû? Sedema van şeran dixwestin ku carna jên dema ku şer di nav miletan de çê dibin dixwazin destê xwe deynin ser cihên stratejîk. Di tengav hebûn, tengava Derdenî û Bosfor dixwestin ku destê xwe deynin ser van her du tengavan. Ji ber vê jî şer di navbera van her du dewletan de çêbû Osmanî û Rûsî. Gelek caran jî bi serkeftina Rûsîyan de ev şer bi dawî dibûn. Şerê wan çawa bû? Şerê Osmanî û Rûsîyan jî her dem mixabin li ser serê milletê Kurd bû. Jixwe te'darî digiya gelek milletan lê piraniya milletên ku te'del wan dihat milletê Kurd bû. Ji ber vê jî neçar dibûn berê xwe didan deverên bi ewle û aramî tê de hebûn. Ew deverên aram jî kûî de bû? Berê xwe didan Qefqazyayê. Koçber dibûn, penaber dibûn, berê xwe didan Qefqazyayê. Jixwe te'de ne tenê milletê Kurd bû, gelek milletên din jî dihat. Milletê ku te'del wan dihat Elewî bûn, Êzîdî bûn di hundirê Kurdistanê de. Ji ber vê jî koçberî Qefqazya dibûn. Li wêr dema ku koçberî Qefqazya bûn, rewşa wêjeyê li wê derê çawa. Piraniya wan jixwe dema ku koçber dibûn, biçûk bûn. Ji biçûkanî koçber dibûn. Di sêwîgehan de, di sêwîxaneyan de xwedî dibûn û mezin dibûn. Dema ku Marksîzm derket, di sala 1843 de jî derketina Marksîzmê di sala 1843 de rewş hat guhertin. Êdî fikir hat guhertin, hişmendî hat guhertin. Milletê Kurd çawa bû di tarîtiyekê di jiyan dikir, dixwest ku piçek şewq bibîne û xwe ji wê tarîtiyê rizgar bike. Dema ku Marksîzm derket holê, êdî Kurd hişmendiya wan bi derketina Marksîzmê re hat guhertin. Li Qefqazyayê gelek dibistanên Kurdî vebûn, bi dehan mamoste di hundirê dibistanan de waneyên Kurdî dan, bi hezaran xwendekar li ber destê wan mamosteyan fêrî zimanê Kurdî bûn. Ji ber vê jî zanyar û wêjevanên Kurd jî derketin holê. Yên mîna Erebê Şemû, Emînê Evdar, Celîlê Celîl, Ordîxanê Celîl, ev hemû jî li wan deveran xwedî bûn û bi zimanê xwe yê Kurdî xwendin. Dema ku Marksîzm derket holê, fikrê Marksîzmê çawa bû? Karl Marx dibêje ku ol efyûna civakê, efyûna gelan e. Çawa ol efyûna gelan e? Dibêje li gor wî çawa mala xwe bidînê teşbîha olê bi efyûnê. Efyûn dema ku mirovek efyûnê dikişîne, dikeve bin bandora wê de. Ol jî wiloy pêv tê girêdan dikeve bin bandora wê efyûnê de. Dema ku însan efyûnê dikişîne, dikeve bin bandorayê, nema dikare xwe ji wê bandorê rizgar bike. Marx jî vî tiştî dibêje. Dibêje efyûn çawayê dibe ew rihê cîhanê yê bêdil e. Dîn ya ol.
دبي أو رحي أو روشن رحي جواكا ياغو رح دهندري ويد تنية جبر بيجي أول بأفيوني شبهاندي من عندنك يعني بر يعني الجور و تشبيهية دبي أول أفيونا جواكية جبر دماغو إنسانك بأولي تجريدان دكذا بن باندورا أوليد دواني عمده جلك آگاهی جهنن أمي من هاب ورا واني بخوينن روبلا بينجي وشارايش خما قوت واني دويم واني يكمين جبشا دويمي ديروكا ويجيا كردي ليكيتيا سوفيتي دناها صار حزار وحيسدو حيشتي حزار ونحسدو چاردان ده جلك شر دنابرا امبراطوريا عثماني وروسي ده دركتن هولي سدما وان شرانجي بپراني جبو كونترول كرنا هر دو تنگاوي نافدار در دنيل و بوسفور جلك جاران جبركو ارتشا روس جلك دورن دبن دستن عثمانيان ده گرتبون و نيزي دورن كردستاني ببون شريوان لسر خاكا كردانجي لدار دكت و يه هري زيده زيان و ايش ديدن جلي كردبو پرانيا وان شرانجي بسر كفتنا روسان بداوي دبون جخوا اف شرين كود هاتن لدار خستن لسر پشتا جلي كرد ببون باركي جران بقول اف شرين كود هاتن كرن لسر خاكا كردابو لسر سري كردابو پرانيا وان جي دكوم كوجيان ده درباس دبون بتايبت جي كردين علوي و ازدي بون اف كريار و شر بون سدما كوچبري لبا قلي كرد و نچار مان كو بري خو بدن هن دورين بأولا دوي دميدا ما قوت كرد چاوا بون دما كو شر لسرسري وان چه بو نچار بون كو بري خو بدن دورين آرام و بأولا اف دورين هانجي كوي دكي بون امين ها ببينن سدما كوچبري لبا قلي كرد و نچار مان كو بري خو بدن هن دورين بأولا دوي دميدا جي دورين هري زيدا آرام و بأولا دورين قفقاسي آيبون جبر بي جي وان بري خودان وان دوران و لوي دري بجهبون ليبلي پرانيا كسين كو بري خو دان وان دوران بچوك بون و لسيوي خانيان ده مزم بون ده هندري سيوي خانيان ده مزم بون بدركتنا ماركسيزم يرى ده صالة 1843 ده جوهرين راست راست دناوا جواكان ده چه دبن و بتايبت جواكا كرد او جواكا كو دناوا ويجيا اولي ده هاتيه بهن چكاندن و رهن وي لكانيا ريزگار كرنكي دگره هدي جوهرينا دناوا خوده چه دکه و بداخوازا کوزاروکن کردان لدبستان فرمی بین پرورده کرن بداخوازا کوزاروکن کردان لدبستان فرمی ده بین پرورده کرن ند مزگفت و حجره ملیان ده و خو رزگار کرناش هشمندیا کevin آکو لسر گلان هاتبو سپاندن کو ریبازن بشافتنی و قرکرن دناف ده پیک تانین ام دکارن دبیجن کو شورشا مارکسی باندورکه رنیل ویجه اکوهدی کریا و گلک ویجه وانجی بهزره مارکس باندور بونه جلورا وکا جواک ناسي ويكم إنو جن تناس كرن نرينا كخده وهاد بيجه شو ما نرينا ويجي جوار لسر دبي نلساندية دبي أول أفيونا جلانا أفجي تيواتيا كو أولي جبو برجواندي خوا بكارتينن وجواك كولا كو راجيا وي بكا دا آفرينن ويداوية دا في كولتيه وكي جارانوسا وي دبينن ببلافبونا ماركسيزم را هزري نتوي لجم جلين بندست بيتر لبيش دكبه جو جلي كرد يك جوان بو دداوية 100 سالا نوزدان ده ويجوان كرد بجلك هولدانا كو بري جلي كرد بدن نويسا بخشان آنگو دست بنويسا روجنامه و كواران بكه تبي فيجي هين
رێزمانی عەرەبی tê bikaranîn ku gelek pirsgirêkên bilêvkirin û nivîsandinê di nava zimanê Kurdî de çê dikin. Tevî van pirsgirêkan Rojnameya Kurdistan a ku bi zimanê Kurdî cara yekem li Qahîreyê ji aliyê Miqdad Midhet Bedirxan û çend hevalên wî ve hatiye weşandin, rê li ber wêjevanên Kurd vedike û lêkolînên giring derbarê ziman, wêje û dîrokê de bikin. Bala xwe bidînê gelek wêjevanên Kurd derdikevin holê dema ku li Qefqazyayê Kurdên me diçin Qefqazyayê di hindirê dibistanên Kurdî de bi awayekî fermî di hindirê wan dibistanan de dixwînin. Wêjevanên Kurd derdikevin holê, zanyarên Kurd derdikevin holê, êdî dest bi xebatên ji bo zimanê Kurdî dikin. Hewldanên xwe dikin ku rêzimana Kurdî binivîsînin ji ber destpêkê dema ku di hindirê wan dibistana de didan ne bi vê van tîpê me latînî bû ne alfebeya latînî bû. Bi alfebeya ermenî bû lê bilêvkirina Kurdî bû. Hin tîp wek sembola nivisan dibûn ji bo tîpên dengdêr ji nav tîpên dengdar derxe û nas bikin wan cuda bikin ji hevdû. Ji ber vê jî rastî gelek pirsgirêkan dibûn. Gelek wêjevanên me yê Kurd, nivîskar, zanyarên Kurd yên mîna erebê şemo xebat û lêkolîn kirin û gelek hevalên wî jî xebat û lêkolîn kirin li ser zimanê Kurdî ta ku sala 1932 de bi awayekî fermî zimanê alfebeya Kurdî bi tîpên latînî hat nivisandin. Ji xwe waneya me ev bû dîroka wêjeya Kurdî Yekîtiya Sovyetê berî ku em derbasî jiyana kesayetên ku li Sovyetê jiyan kirin em li ser jiyana wan biaxivin. Me xwest em bi kurtasî li ser dîroka wêjeya Kurdî li Yekîtiya Sovyetê ji were biaxivin. Me got di sala 1880 1914 de şer li nava İmparatoriya Osmanî û Rûsyan de çê dibû. Piraniya van şeran jî li ser çi bû sedema wan çi bû sedema wan kontrolkirina her du tengavên Derdenîl û Bosforê bûn. Di encama vî şerî de jî çi derdiket holê dema ku Rûs bi ser diketin gelek dever dixistin gelek herêm dixistin bin destê xwe de kontrol dikirin. Bi vî awayî nêzîkî herêmên ku Kurdan lê jiyan dikirin. Gelek milletê Kurd di gelek qirkirina de derbas dibin. Ji ber vê jî berê xwe dide deverên aram û ewle ew jî li Qefqazyayê bûn. Li wê derê piraniya van Kurdên ku derbasî Qefqazya dibin biçûk bûn li sêwîxaneyan de xwedî dibin. Piştî wê derbasî dema ku Marksîzm derdikevit 1843 de Marksîzm derdikeve holê di vê demê de gelek biryar derdikevin ku dibistanên fermî di hindirê wan deveran de vebin. Kurdên me jî dişên wan dibistanan di wan dibistanan de fêrî zimanê Kurdî dibin. Dema ku dibistanê Kurdî ve dibin ji xwe di gelek şoreşan de dema ku zimanê Kurdî xebat ji bo zimanê Kurdî tên kirin yekser mirov çawa dike branşê xwe amade dike. Kurdan jî wiha kir. Branşê xwe amade kirin û derbasî dibistana bûn. Lê çawa bû tîpên ne bi tîpê latînî bûn, tîpên aramî bûn, hin sembol ji bo dengdêran danî bûn û bilêvkirina Kurdî bû. Ji ber vê jî zehmetî didîtin heta ku gelek wêjevanên Kurd derketin û li ser zimanê Kurdî xebat kirin û bi awayekî fermî 1933 de tîpên latînî alfebeya Kurdî bi tîpên latînî hat nivisandin. Ji xwe aliyê erebê şemo bû. Hêvîdarim agahiyê ku me dan we bi sûd bûn heta waneya vê hûn bimînin di xêr û xweşiyê.